Dikin ey Mesîh. Tu pîrozî û em navê te bilind dikin ey Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Adlê we re xwişk û birayê delal, bira navê Xwedê bimbarek pîroz be. Bira hemû şikirî pez tenê Xwedanê erd û ezmên re bêne dayînê. Bira navê wî mezin be, bira mala wî ava be. Wekî dîsa mecalê dide, dîsa wade dide wekî em xebera wî ya bibên. Wekî ev xebera jiyînê, ev xebera sax dilê me her yekê keve û em ji rêxa, ji kirnêt xwe paş da vegerin. Bira navê pîroz be, xwişk û birayê delal. Bira dawê Xwedê ser vê civata me be û ser we her yekê be û girê wekî îro ev vê civatê dinêrin. Bira ew xeber me re bibe qewat, bira ew xeber me re bibe mecal, bona wan meriva kîjan wekî helê tobe nekirine, Kîjan wekî helê bona Xwedê nebîstine, bira ew xeber dilê her merivekî keve. Çimkî rojê xelaziyê ne em giş divînin ber çavê xwe wekî hemû tişt tê ber bi endabûnê. Em ça zanine? Çimkî em dinêrin wekî xiravî, nerastî, neheqî ser vê dinê zaf dibe û meriv zaf têne xapandinê de û meriv zaf dixalifin. Gura tiştê nerast dikin, gura derewa dikin, gura evê dinê dikin. Wana tenê emir û jîn tenê. Ser vê dinê ye û nava vî emrî de ne. Lê bi xebera Xwedê me hesa yî nake. Xebera Xwedê me re dibêje divê hûn mêvan in ser vê dinê. Wê zûtirekî hûn ê ji vira bêne cîgihastinê, wargihastinê û hûn ê bikevine ezmana da Padşatiya Xwedê. Bila navê Xwedê pîroz be xwişk û birano. Em ser wê gumanê dijîn. Em isa bawer dikin. Em xebera Xwedê Çalê kiriye em wisa bawer dikin. Em bawer dikin wekî em ser vê dinê wedelû dijîn û bira dilê me evê dinê ve girêdayî nîbe. Wekî tişt wedelû ye gelo lazim em dilê me pê ve girêdayî ye. Lê gere dilê me xebera Xwedê ve girêdayî be sozê Xwedê ve rastiya Xwedê ve. Bira navê Xwedê pîroz û mezin be xwişk û birayê delal. Bila navê Xwedê dilê me her yekî de jî cihê lapî bilind be. Nava emrê me de, nava jiyana me de, nava kirinê me de şikir be Xwedê re. Pêşa dawakirinê ez ê ji kitêba pîroz cîkî bixwînim. Ez ê bixwînim Zebûra 139. Hinekî zebûreke dirêj lê kiriye lê em guhê xwe bine ser xeberê çika xebera kitêba pîroz me re çi dibêje. Xudan te ez ene nekirim û nas kirim. Tu zanî rabûn û rûniştina min. Dûr va te ve eyan e fikrên min. Tu dibînî ger û paldana min û teva eyan e hemû riyêd min. Helayê xeber ne ser zarê min e Xudan, fikir îdî teva eyan e. Tu pêş û piş va xay dikî min, destê te sî ye li ser serê min. Ev zanebûn ji hişê min der e, nikarim bigihîjimê, gelekî kûr e. Ez ê ji rahê te ku de herim? Yan ji ber te ku da birevim? Heger radme radme ezmên tu li wir î. Berjêr herme diyarê miriya dîsa wir î. Heger pencê royê baskê min bin, bifirime xilaziya berê wir bimînim, wir jî destê te yê rêberiyê min bike, destê te yê rastê wê min xay ke. Heger bêjim tarîstanî min veşêre, ronayiya dora min jî şev be. Dîsa şev bona te ne tarî ye, şev mîna rojê ronayî ye, bona te şev û roj weke hev in. Nav dilê min te çêkirine, zikê diya min de cebirandime. Pesin û şikiriyê didime te ku ez ecêbmayî çêkirî me. Ev kirinê te hijmekar in, min va ev yek tem tam zelal in. Hestiyêd min ji te veşartî neman, gava cihê veşartî hatime xuliqandin û betin de hatime cebirandin. Te ez dîtim hê nehatibûm meyandin. Hemû rojê kifşkiriye bona min kitêba te de hatibûne nivîsandin. Berî wan rojê ku ew e hê tune bûn. Xwedêyo, fikrê te serê min de rûnanîn û çiqasî mezin e reqema wan. Heger ez bikme heger ez bikim bijimêrim wan, wê ji qûmê zehftir be hesabê wan. Ez ku jimar jimarê ser hev de bînim, ez ê tev te dîsa hucetê de bim. Xazî te qirra nepaka baniya Xwedêyo ji min dûr kevin, hey merivê xûnxwirno. Ew hilekarî hindava te de xeber didin, neyarê te cihê badîhewa navê te didin. Xwedan, ez ça nejen me yêd dijen ne te. Ça zivir nebim ji rêberêd himberî te. Ez wan ber çavê xwe lap davêjim, ez wan xwe re dijmin hesab dikim. Min ene neke, Xwedano, dilê min zanibe. Min bicêrbîne û fikrêd min bizanibe. Dîna xwe bidê ku ez ne riya xirab da me, riya heta heta yê da rêberiyê min bike. Şikir Xwedê re, gelî xwişk û birayê delal. Em wira divînin wekî Dawid Padşa dibêje. Dibêje Xwedan, tu hemû tiştî zanî. Tu fikrê min zanî. Tu zanî ez ser kîjan rê me. Tu zanî rabûn û rûştandina min. Tu roja min ez sivê jî zanî. Tu axiriya emrê min jî zanî. Tê hesabê xwişk û biran û wekî Xwedê haj me heye. Xwedê haj hemû kirinêt me heye. Xwedê haj emrê me heye, haj fikrê me heye. Em çi difikirin? Dilê xwe de em çi şêwra dikin? Xwedê haj hemû tiştî heye. Hem tu tişt ber Xwedê veşartî nîne xwişk û birayê delal. Tajê çaxê tehrî ye. Dîsa ew ber çavê Xwedê çawa ronayî ye. Bira navê Xwedê pîroz be. Em Xwedakî sa dihebînin xwişk û birayê delal. Xwedakî zor, Xwedakî qewat, wekî hemû tişt bin hukimê wî de ne. Emir jî, jiyîn jî, mirin jî, şev jî, roj jî hemû tişt bin hukimê Xwedê de ne. Bira navê wî pîroz be. Bira navê wî mezin be nava emrê me de. Ewî nava emrê me de jî zaf tiştê mezin kirine. Ewê em zaf qeziya xilas kirine. Zaf cara ber dilê me de hatiye. Wekî şabûn edlayê nava me de tine tine biye me ji Xwedê xastiya Xwedê daye me de. Bira navê pîroz be. Û me re lazim e wekî em bona wî Xwedê amin bimînin. Me re lazim e wekî em tu cara pişta xwe nene Xwedê û Xwedê tevî tiştê di vê dinyayê neguhêrin. Em timê gora wî de bin û pey wî herin xwişk û birayê delal. Dîsa dibêjim tiştekî veşartî ber çavê Xwedê tune. Vir ez dîsa dixwînim. Divê tu zanî rabûn û rûniştina min. Dûr ve teye te ve eyan e fikrêt min. Xwişk û birayê delal. Hemû tişt Xwedê ve eyan e. Em çi difikirin? Tu tiştek tune wekî em bikin û Xwedê aş pê tune be û Xwedê nevîne. Me re lazim e wekî em bi tirs û xofa Xwedê em bijîn. Em timê zanibin wekî Xwedê hemû tiştî divîne û ev xofa Xwedê nava dilê me de be wekî em guna, şaşiya, nerastiya nekin. Wekî em nefikirin tiştê baş qe dilê xwe de. Wekî em nefikirin. Weke em bêjin Xwedê nabê, Xwedê navîne. Lê Xwedê hemû tiştî divîne xwişk û birayê delal. Vira jî ez kitêba Yêrêmya ez ê dîsa cîkî bixwînim. Yêrêmya serê donzda xebera sisya da. Lê belê Xwedan, Xwedano tu min nas dikî, tu min dibînî û dilê min dicêribînî. Ku ew hindava te de çawa ye? Em dibînin vira pêxeberê Xwedê çi lê dike. Divê Xwedano tu min nas dikî, xwişk û birayê delal. Xwedê me her yekê jî nas dike. Tu min dibînî û dilê min de û dilê min dicêrbînî. Ku ew hindava te de çawa ye, xwişk û birayê delal. Xwedê ha ji dilê me her yekê zane. Zane ew dilê me hindava Xwedê de ça ne. Zane wekî ew dilê me hindava vê dinê de ça ne. Ew dilê me dinê hiziyê ve girêdaye yan Xwedê hiziyê ve. Xwişk û birayê delal, bira dawê Xwedê ser me gişka be. Bira Xwedê qewatê bide me. Birem timê nava xofa Xwedê de em bijîn. Û timê em zanibin wekî rojê me yê ser vê dinê tim gişk ber çavê Xwedê ne. Zebûrê de lêkiriye dibêje helê ez nehatime çêkirinê lê tu haş rojêd min hebûy. Ew hemû kitêba te de nivîsar bû. Em helê nehatine vê dinyayê xebera Xwedê ha dibêje divê ew rojê te giş kitêba Xwedê de nivîsar in. Xwişk û birayê delal bira dawê Xwedê ser me gişka be, bira Xwedê me xay ke. Ez dixwazim xebera xilaziyê jî bixwînim. Me re lazim e wekî em her yek jî aha dawa bikin. Çawa Dawid vira lê dike, divê min ene neke, Xwedano, dilê min zanibe, min bicêribîne û fikrê min bizanbe. Dîna xwe bidê ku ez ne riya xirab da me. Ji ku birayê delal. Me re lazim e wekî em bifikirin û em binêrin em ser kîjan rê ne. Divê em xalifî ne ji riya xwe. Divê em rêke baş qeda diçin. Wekî ew ne riya rastiyê ye. Û me re lazim e wekî em dua bikin. Bêjin Xudan. Dîna xwe bidê xez ne ser riya xirab da me. Weke ser riya xirab danim Xudan min bîne ser riya rastiyê, min bîne ser riya xwe. Riya ku wekî dibe ber bi jiyînê, riya pîrozayê, riya temizayê, riya helaliyê. Bila navê Xwedê pîroz be xwişk û birayê delal. Heva mecale helê destê me de ne. Weke em xane nekin, em ser kîjan rê de ne. Û me re lazim e wekî em ne ser wê rê de ne kîjan wekî dive ber bi Xwedan, kîjan wekî dive ber bi ezman, me re lazim e wekî em ser wê rê vegerin û bikevine ser riya Xwedan, ser riya jiyînê. Bila navê Xwedê pîroz be xwişk û birayê delal. Ra dawê Xwedê ser we gişka be. Em ê naga tev ev dua bikir. Em şikirê bine Xwedê da. Bona van roja wekî em dijîn. Çi halî da bin, em bona hemû tiştî şikirê bine Xwedan da. Û em ji Xwedan jî bixwazin, Xwedan, tîna xwe bidê weke ez ser riya xirab da me, tu min bîne ser riya rastiyê, bîne ser riya xwe. Em dua bikin û em ji Xwedan bixwazin muberkê weke muberka Xwedê qewata Rihê Pîroz pehî ser vê civatê be, ser me her yekê be. Bira xeber dilê me her yekê keve xwişk û birayê delal. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira navê Xwedê mezin be. Wekî em gazî navê wî dikin, wekî em wî nas dikin, em haj xastina wî hene û em bêjin Xwedan dilê me jî xastina xwe re razî ke. Tu çi dixwazî Xwedanê me? Bira dilê me razî be û em timê bêjin bira Xwedan ne ku xastina me be lê bira xastina te be. Bira tu cara xastina me di emrê me de nebe, bira timê xastina Xwedan be. Çawa Îsa jî dawa kir ku Xwedan hegê dikarî evê kasê ji min dûr xe, lê ne ku çawa ez dixwazim, lê çawa ku tu dixwazî. Îsa jî kurê Xwedê bû, xaxa Xwedê bû hatibû ser vê dinê. Çawa merî dijît, ewî jî xastina Xwedê dixwast. Digot, Xwedan, Bavo, bira xastina te be. Bira em jî, xwişk û birayê delal, em jî temê nava emrê xwe de xastina Xwedê bigerin. Em bizanin çi ye xastina Xwedê. Xwedê çi dixwaze, ça dixwaze û em isa bijîn û wisa bikin çawa ku Bavê me yê ezmana dixwaze. Şikir be navê te re xwişk û birayê delal. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira şikirî tenê navê Xwedê re be. Em pes û şikirê dine navê Xwedê. Ez dixwazim wekî em nanga dua bikin. Şikirê bine Xwedê de. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira navê Xwedê mezin be. Bira navê Xwedê timê ser zarê me be em timê gazî navê wî bikin û pey wî herin. Riya xwe de tenê wî bivînin. Em rast çep nenêrin. Xwişk û birayê delal tenê Îsa bivînin. Kê wekî Îsa dinêre wê pey wî here û gora wî de be, xilasbûna wî jî wê ezman be. Şikir be navê Xwedê re, pesnê wî bidin û şikirê bine navê wî de. Amîn. Şikir be te re Xwedanê erd û ezmên. Halêlûya te re Kurê Xwedê jorin. Em gazî navê te dikin, pesn û şikir bine navê te. Tu tenê xayê me, tu tenê me xay dikî ser vê dinê, ew xebera te ye wekî me xay dike. Ew rehê pîroz e wekî te şanda ser vê dinê, ew e rêjberiyê me dike, ew destdartiyê me me dike, me hîn dike. Bira navê te pîroz be, bira navê te mezin be nava emrê me de Xwedanê me şîrin. Tu me jî razî ke Xwedan, wekî em timê Xwedan xebera te bigerin bavo can. Timê em bigerin Xwedan ku derê wekî tu yî em jî wira bin bavo can. Bira navê te pîroz be. Em ji te razî ne bavo can. Bona dayîna te Xwedanê me şîrin. Em ji te razî ne Xwedanê me şîrin wekî te bi sirra xilasbûnê ber me vekiriye. Em naga zanê Xwedanê me şîrin wekî heye rê wekî dive ber bi xilasbûna rehê însên. Bira navê te pîroz be bavê me yê şîrin. Bira navê te mezin be Xudan. Bira tenê rûmet te re bê dayînê. Bira hemû meriv ber te tabin û şikirê bine navê te Xudanê me yê ezmana. Tenê tu hêjayî şikiriyê Xudan. Tenê tu te esa însên hez kir wekî hatî wekî emrê xwe te da bona wekî însên emr bistîne. Tu bûyî ew ava jiyînê wekî meriv vedixe û tu cara tî nave. Tu yî ew nanê wekî ji ezmana dihate xarê de. Tu yî tenê rê rastî û jiyîn bav û can. Em şikirê dine navê te. Em şikirê dine te Xwedanê me yê şîrên. Halêlûya te re. Halêlûya navê te re Kurê Xwedê. Halêlûya te re Rehê Pîroz. Tu tevî me be Xwedanê me yê şîrên. Tu qewatê bide me em tu cara pişta xwe nene te bav û can. Bira tu cara dilê me evê dinê ve girêdayî nîbe Xwedanê me yê şîrin. Timê Xwedanê me yê şîn em bicehdînin û em bifikirin û em zanibin wekî em ser vê dinê wedelû ne Xwedanê me yê şîrin. Lê wekî wedelû ne, aksan e, emrê me ne ser vê dinê ye. Emrê me tenê cem te ye Xwedanê me yê şîrin û tu qewatê bide me wekî em timê rastiya te hez bikin. Timê Xwedanê me yê şîrin em Bicehdînin Xwedan wekî ew rastî nava emrê me de jî hebe bawo can. Şikir navê te re. Bira dawê te ser evê civatê be Xwedanê me şîre. Ser biratiyê be bawo can. Ser xeberê be, ser strana be, ser dawa be Xwedan. Halêlûya navê te re Xwedanê me şîre. Bira dilê me de Xwedan tene ew xebera te be bawo can. Bira timê tenê gumana me ser te be Xwedan ew ser sozê te bawo can. Çimkî te got, Netirsin, ez ê tevî we bim heta xilasbûna dinyayê. Halêlûya te re, şikêdine navê te Bavê can. Û em bar dikin, û em sa qebûl dikin Xudan wekî tu tevî me yî Xudan. Çi halî de jî em hebin Bavê can, ceribandin de bin, tengasî bin. Wekî em barê de siz dibin Xudan, em bar dikin û guman in wekî tu timê tevî me yî Xudan. Wekî em nexweş in em bar dikin, wekî ew destê te yê birîndar Xudan timê ser me ye Bavê can. Haleluya şikir navê te re şikir te re rehê pîroz Haleluya Gospodî Haleluya te re Xudan Tawê te ser her yekê be ser gudara be bavê min ê şîrin kîjan ê wekî wê xebera te dibên bavo şikirê dime navê te bavo can Wisa jî Xudanê me şîrin ez dawa dikim Xudan bona miletê me Xudanê me ê şîrin wekî tu dîsa rehma xwe bikî bavo can destê xwe dirêjî Xudanê me ê şîrin her merivekî bavo can. Saj dawa dikim Xwedan ev vê dewletê de ku derê wekî em dijîn bona padişê vê dewletê bavo. Wekî tu dilê wî ya bînî ser rê rastiyê bavê me şîrin. Ez dawa dikim Xwedan bona hemû meriva, hemû mileta Xwedan wekî ser vê dinê dijîn Xwedan. Bona her merivekî bavo can bira te nas bike, çimkî te meriv xweliqandin ne tu bona wekî inda be, lê te meriv xweliqand wekî emrê wî ya tevî te be heta heta yê Xwedan. Şikir be navê te re. Şikir navê te re şikir be navê te Xweda. Tu firqê nakî to nava meriva de, nava mileta de, nava zarava de bavo. Şikir navê te re. Esa jî Xwedan ji te razî me. Wekî te biratiya me jî Xwedan doxtir kir, biratiya nî jî Novgorodê Xwedanê me şîre. Bira navê te pîroz be. Esa jî em dua dikin bona wan xwişk û bira wekî nexweş in. Wekî bariyê de sist bûne bavo can. Tu hewara gişka bêyî. Navê te ser civatê be, bira navê te tenê bimbarek pîroz be, bira hemû tişt Xwedan bi saya navê te be, bira hemû tişt bi xwestina te be. Şikir te re heta hetayê. Bav, Kur û Rehê Pîroz. Alêlûya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana isa jî ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêd me, çawa em dibaxşînin deyndarêd xwe. Û me neve ser cêrbandinê, ji yê xiraf tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Şikir te re. Zebûra 38. Ya Xwedan, bi bîntengiya xwe min hilney û bi hêrsa xwe min şîret neke. Çimkî tîrê te li min ketine û destê te li ser min giran bûye. Desthêrsa te cîkî min saxlem nemaye. Rûyê gunêd min da. Hestiyêd min de rehetî nemaye. Çimkî neheqiyêd min ji serê min bilindtir bûne. Mîna barê giran ew li ser min giran bûye. Rûyê bêfehmiya min de birînêd min bîn ketinê dirizin. Deve rûya çûyî, qudûm ketî, her roj bi dilê kul digerim. Çimkî nav dilê min kul birîna va tijî ne û nav min de cîkî saxlem nemaye. Ez hal ketî û gelekî hûrxaşî dikim zarî ji axîniya dilê xwe. Ya Xudan, xwestina min te ve eyan e, axîniya min ji te veşartî nîne. Dilê min lê dixe, qudûm ketime, ronaya çavê min ew jî li min biriyaye. Hezkiriyêt min û hevalêt min xwe dûr digirin ji birînêt min. Pismamêt min jî dûr sekinîne. Ewêt ku digerin tela datînin û yêt xirabiya min dixwazin. Bona ketina min xirab xeber didin û her roj bona mixenetiyê difikirin. Lê ez mîna keran nabêm û mîna yê lal ku devê xwe venake. Ez bûm merivê çawa ku nabê û devê wî de cabek tune. Ez xwe dispêrme te, Xwedano, tê cabê bidî ya Xwedan Xwedêyê min. Çimkî min got, Bira ew dilê xwe min şa nekin û firnaq nebin gava nikê min bijmite. Va ye, ez ketina xwe dibînim, her gav kula min ber bîna min e. Ez neheqiyêt xwe qebûl dikim. Bona gunhêt xwe xwe da dişewitim, li ber gunhêt xwe da têm. Li neyarêt min sihet qewat in û dijîn. Cihê heqî neheq pey ketiyê min zêde bûn. Yê ber qenciyê ve ku xirabiyê min dikin. Bona wê yekê miqabilî min radibin, çimkî ez xwe qenciyê digirim. Min nehêle Xudan û Xwedêyê min. Ji min tu dûr nekeve, zû bike xwe min re bigîne, ya Xudan, Xilaskirê min. Edlay xwişk û birayê me Şîrin şikir navê Xwedê re bona îro wekî Xwedê mecal daye em vî cureyî pê online karin civînê xwe bidine derbas kirin. Rast e ev civînana hatêne derbas kirin lê hê wê rind ve wekî Xwedê mecalê bide me wekî em karibin top bin cê civînê çimkî ew hezkirin ew şîrinayî Û em çi wekî em cê civînê dipên, çi wekî em cê civînê dua dikin hev re, ewa hê zehf rind e, hê zehf baş e, lê dîsa em bêjin şikir navê Xwedê re wekî Xwedê ev mecala daye. Xwişk û birayê şîrin, îro Xwedê daniye nava dilê min wekî em behsa duakirinê xeber din. Em zanin ez gelek car hana civînê dinêrim, bi netara civînê dixwînim wekî gelek Problem hene, gelek çetinayî hene û gelek divnîsin wekî bona wana bêne dua kirin û gelek dua jî ez divînim seva zaranînê ye xwişk û birayê şîrin û Xwedê kiriye nava dilê min wekî ez îro hin seva duakirinê, hin seva wedê xilaziyê, hin seva Qencbûnê em du sê ciya ji deftera pîroz ez ê bixwînim ji kitêba pîroz û em ê bifikirin ser wan xebera xwişk û birayê şîrin. Bira dua Xwedê ser we gişta ve, bira Xwedê qewatê bide wekî nava van roja de em karibin hê qewîn duayê xwe bikin, her tim duayê xwe bikin çimkî nivîsara Xwedê de jî divêje, divêje timê dua bikin. Û em dibînin Padşa Davîd wekî xaxa emrê xwe de gelek gelek dua dikir ber Xwedê û em wan tişta dixwînin Zebûra de hana divê vê sêz û gazî te dikim guhê xwe bide ser min Xudanê min û cîkî mayî jî divêje êvara xwe tesmîlî destê Xwedê dike û dua dike seva roja xwe seva çi çetinayî çi jî emrê Davîd de wekî tê sêrî. Wekî dive Davîd timê Padşa Dawid timê dua dike. Û em wisa jî karin bêjin wekî em giştî Kitêba Pîroz gelek zanin, gelek temeşevan û kê jî wekî teze bihîstiye geleka jî kînê Xwedênasiyê dîtine çi cureyê wekî hana Xwedan Îsa da jî Xwedan qenc dikir bi biharî û em zanin wekî Îsa xaxa hewcê dua bû. Xaxa timê em dixwînin wekî diçû çiyayê Zeytûnê dua dikir, wekî tevî şagirtê xwe bû dua dikir, wisa jî şagirt hîn dikir ça wekî dua bikin xwişk û birayê şîrin. Û em zanin wekî Îsa jî seva rojê xilaziyê got wê ça ve ser xilaziya dinê û hûn zanibin wekî ev nîşanana hûn bivînin wekîsane nivîsa wekîsane Hatina Xwedê gelekî nêzîk e. Xwişk û birayê şîrin, ez dixwazim ji Kitêba Pîroz bixwînim, Romiya serê niha xebera 25 26. Eva ça destpêbûna xeverdana min wekî em zanibin, wekî Xwedan seva me xûna xwe ye pîroz rêke û em gelekî gelek qîmetê me yî mezin heye ber Xwedê. Gelek car em wî tiştî fehm nakin. Hana em şaşiya dikin, em fehm nakin gelek car wekî Xwedan xûna xwe ye pîroz seva me rêtiye. Wekî em pê pê xûna Xwedan em hatine kirrînê. Xwedan seva me qîmet daye xwişk û birayê şîrin û em gotî hêja bin. Em gotî ça Xwedênas, ça bawermend em gotî hêja bin wî qîmetî. Wekî cimhet me bivîne û rastî bêje wekî hûn zarokê Xwedê ne, wekî filankes zara Xwedê ye. Çimkî nivîsarê de ha divêje. Ez dixwazim bixwînim Romiya serê niha xebera 25 26 vî cureyê nivîsar. Çawa kitêba Hiseyî de ev divêje, Cimheta ku ne cimheta min e, ez ê bêjimê cimheta min û ya ya ne delal ez ê bêjimê delal û wê derê ku wan re hate gotin hûn ne cimheta min in hema li wir jî ew lawê Xwedayê sax bêne gotin. Em zarokê Xwedê ne, em zarê Xwedê ne, xwişk û birayê şîrin. Xwedê me re divêje wekî em zarê Xwedê ne û Xwedê me hîn dike wekî em hişyar bin. Carkê em Germanyayê civînê bûn, civîna biratiyê bû mezin şeherê Ulmênê de û em gi ça gi biratî hiviya birê Victor Foltz bûn. Û hana birê me Hakob ça cawdarê civînê jê re têlê dixist, digo birê Victor tu derengî dikevî, digo sêrî de digo em tên, paşê digo em nîvê rê ne. Careke mayîn têlê dixist, digo em dî nêzîk dibin. Cara xilaziyê go em dî ber dêrî ne. Isa jî hatina Xwedan, xwişk û birayê şîrin. Em mehana teze tobe kiribû, hîngê jî digotin wekî hatina Xwedê nêzîk e. Hana sal derbas bûn, dehe sal, 20 sal me re digotin hatina Xwedê idî wê zûtirî Xwedê bê. Lê em naga divînin wekî hatina Xwedê idî rastî jî ber derî ye. Û hana birê Victor hate cê civînê xwe xwe ew şehadetî da, got rastî jî hana me tobe kiribû, me re digotin wekî hatina Xwedê nêzîk e, lê em naga divînin wekî rastî bi rastî hatina Xwedê ber derî ye, em gotî hişyar bimînin. Wisa jî ez dixwazim bixwînim dîsa Romiya serê 13 xebera 11. Binêre çi cureyî ew xebera Xwedê jî divêje. Vê yekê bikin çimkî hûn zanin ev çi zeman e. Niha îdî wext e. Em ji xewê hişyar bin çimkî niha xilasbûn hê nêzîkî me ye ne ku hingê gava me bawar kir. Naga hê nêzîkî me ne ku hingê me bawar kir. Û em isa jî karin bi rastî şehadetiyê bidin wekî hatina Xwedê nêzîk e, xwişk û birayê şîrin. Em naga divînin çi ser dinê tê kirin. Em naga divînin çi cureyî ev hemû ciya padşatiyê de şer divin û naga çi dixwazin bikin. Em gotî hê ser xebera Xwedê qewîn qedîm bin, hê gelekî duayê xwe ber Xwedê bikin, xazma van roja de. Em divînin civîn hatine dadanê. Em nikarin herne civîna, em divînin wekî gelek bi ruhanî sar dibin. Yê xirab gelek fikir tîne û gelek bende ew kê wekî qewata wana ne ser xebera Xwedê ye, me bendê isa sist dibin. Lê em dixûnin binê Padşa Dawid dibêje Zebûra 23 de divê wekî nava teriyê de bim, nava çetiniyê de bim, ku bim jî ez zanim wekî destê te timê ter min e. Û em dibînin wekî rastî jî hatina Xwedê isa nêzîk e, wekî nava van roja de jî em gotî timê dua bikin, em gotî sivê zû ravin gazî Xwedê kin. Her ke dixeftin cê xevatê isa dua bikin. Her ke mecal tune çok bidin dua bikin, tevî Xwedê dua bikin. Çimkî duakirin ewa xeverdan e tev Xwedê. Em gelek dibînin ji emrê Danêl da jî wekî Danêl rast e paçê isa gotibû wekî gi gotî çok bidim ber wî heykelî yê wekî paçê çêkiriye lê me didît wekî Danêl timê duayê xwe dikir rojê sê cara duayê xwe dikir û ne dirtsî wekî paçê xebereke isa gotiye. Û em dibînin wekî nava çetinayê de jî Danêl gumana xwe da ser Xwedan û Xwedê nava şêra de Danêl xilas kir. Wisa jî em karin bona Sêtrak Mîsak Abêdnakov bêjin. Wana gumana xwe da ser xebera Xwedê, duayê xwe dikirin û Xwedê wan xilas kir. Wisa jî em karin rast e behsa Hovsêb destpêbûnê de lêkirî nîne wekî Hovsêb timê dua dikir. Lê em zanin wekî Hovsêb ber paravon ta neda çimkî digo ez tik tenê ber Xwedan ta didim. Tik tenê ber Xwedanê xwe, Xwedanê Cûda Îsraêlê ta didim. Wisa jî em dibînin wekî wan meriya pê qewata û pê duakirina pê xebera Xwedê, gumana xwe dane ser xebera Xwedê. Û Xwedan jî qewa dida wana, wana timê dua dikir û Xwedan jî qewa dida wana. Emrê Hêsû da jî em dinêrin, Hêsû got wekî ez gotî ez nizanim cemaeta Îsraêl ra digot hûn ça, lê ez mala xwe ve em gotî Xwedan bihevînim. Roja îro werên em jî nona Hêsû mala xwe ve tik tenê Xwedan bihevînin. Nevînin van çetina, nevînin wekî civîn hatine dadan. Rast e gelek çetin e, lê em gotî van tişte em divînin, em gotî hê gelekî karibin hê qewîn xebera Xwedê bigirin, xebera Xwedê bixûnin û duayê xwe bikin xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim cîkî jî bixûnim. Ewa Mizgînî Markos serê 12 xebera 33ya. Haş ji wa hebin, haş haş xwe hebin, hişyar bimînin. Çimkî hûn nizanin kengê wextê pê re bigihîje. Binê xebera Xwedê divê haş xwe hebin û hişyar bimînin. Çimkî hûn nizanin kengê wê wede pê re bigihîje. Em îro dibînin wekî Xwedan gelek geleka pêxembertiya sa bûbû, wekî Xwedan rojê xilaziyê wê geleka pê nexweşiya hilde. Û em îro dibînin wekî bi rastî jî Xwedan gelek geleka pê nexweşiya xwişk bira pê nexweşiya hilde de xwişk û birayê şîrin. Eva jî me re ça nîşanek wekî em gotî hişyar bimînin. Çimkî em nizanin sivî wê tevî min çi be. Ez ê sivî ravim ji xewê yan ranavim, yan ê xêr sivî wê çawe tev min. Loma jî ez gotî ber Xwedê temiz bijîm, ber Xwedê amin bijîm. Deqa wekî Xwedê min hilde ez hazir bim wekî têkevime ezmana. Isa nîve wekî ez 20 sal e, 25 sal e min xebera Xwedê bihîstî ez pey xebera Xwedê diçim. Gelek geleka hatime zêrandinê jî ji ya lê meriyê xwe, ji ya lê êzdiya, herg bûye cê şîna, cê dawata, wekî kas vexwarine ranebûme nesekinîme û sewa wire jî hatime zêrandinê. Lê yalîkî va şabûn hebûye navê dilê min de, wekî seva navê Xwedê ev hemû tişt. Û Xwedê jî qewa dide xwişk û birayê şîrin. Îro ew roja wekî em gotî nevînin xelq dibêje şerm e, pî, filan kes jî bûne Xwedênas. Na. Îro ew roja wekî em qewîn xebera Xwedê bigirin xwişk û birayê şîrin. Û ev sê cî min xwend û em dibînin van her sê ciya jî nivîsar e bona wedê xilaziyê. Û zanin xwişk û birayê şîrin. Nava isa jî eyantiyê de lêkirî ye. Binêre gele car fikir tên me re wekî em dua dikin cawa duayê me tine. Em dua dikin ji Xwedê dixwazin Xwedê napê duayê me cawa duayê me tine. Lê ez we re bêjim wekî hemû çi pirsê we hene cawê wan pirsa kitêba pîroz de nivîsar e. Herke hûn bixwînin wê ev xeberdanana veve. Binê eyantî serê 80 xebera sisiya çara vî cureye lêkirî. Bona duayê me. Milyaketekî dinê bi xûrdanga zêrîn dest da hat li ber gorîgeha zêrîn sekinî. Wî re gelek bixûr hate dayîn wekî bi tevî duayê cimeta Xwedê dayne ser gorîgeha zêrîn li ber textê Xwedê. Dûyê wê bixûrê tevî duayê cimeta Xwedê ji dest wî milyaketî berba Xwedê bilind bû. Hûn dinêrin wekî duayê me he milyaket wekî cawdariya duayê me dide ber Xwedê. Wekî duayê me gişkî dike nava bixûrdangê û tev bixûrê bilind dike ber Xwedê, ber textê Xwedê û ber Xwedê û Xwedê divîne duayê me. Xwedê dipê duayê me. Xwedê dibêje ku merîk du ez nava we da me. Em gotî bawer bikin wekî em hemû ciya jî Xwedê divîne. Berêsa ça meselek nizam her çi cureyîsa gilîk hatiye gotin Padşa gazî sê meriya dike dibêje kê kare ez wan re sê hev dîk bidim bira wan dîka bive cîkî sa şerjêke wekî qeyek nevîne. Yek hil dide diçe nava çiya da şerjê dike wekî qeyek nevîne. Yek hil dide dikeve bîrekê şerjê dike wekî qeyek nevîne. Yê sisiya jî digere digere dîk tîne paş da dide padşa. Padşa dibêje de lê te çi re şerjê nekiriye çimkî divê min cîkî isa nedît wekî çavê Xwedê ser min nîbiya. Îro em çi dikin xwişk û birayê şîrin çavê Xwedê ser me. Rokê tê bîra min birayê girîş hûn nas dikin girîşê lênakanê gelek hûn ê nas bikin. Xaxa şehadetîk da got rokê ez avtobusê de rûniştî bûm û xwişkek dikeve wê avtobusê û ew xwişka seva pera herk şofrê avtobusê gelek dixwaze herk ça xwişk pê re dike şer. Dike şer hana çav birê girîş dikeve rengê wê tê guhastin birê girîş nêzîkî şofrê avtobusê dive perê didê de çi wekî xwişkê kêm dayê da. Lê zêde dike dibêje xwişkê divê min dewsa te gi daye tê peyavî. Û isa jî hingê derbas dive wedek ew xwişk tê nêzîkî birê girîş dive divê birê girîş tê bibexşînî min seva wê tiştê min çûye gunê xwe daye riyê xwe min çûye tobe kiriye ber bira. Birê girîşî dibêje seva min ew êş ne ew bû wekî xwişkê ez dîtim loma sa kir. Lê xwişk gelo nizane wekî çavê Xwedê ser me. Gelek îro hene xwişk û birayê şîrin wekî tişta dikin duşirmî ji dibin wekî Xwedan nanêre. Xwişk û birayê şîrin. Xwedan hemû tiştî divîne. Xwedan tev me, Xwedan nava me de, Xwedan ser me, Xwedan dila enene dike xwişk û birayê şîrin. Em çi difikirin, çi dikin, Xwedan hemû tiştî zane. Loma jî ez dixwazim we re bêjim wekî em gişk hev re şikirbûnê bidine navê Xwedê. Wekî duayê me gişk radivne ber Xwedê. Ez şehadetîke kin jî bidim behsa xwe ez xaxa ji gundê Şayrarê me Hayestanê gelek qeme nizanvin niha vira Ursêtê dimînim şeherê Pênzayê. Tîva 13 çar zarê min in tîva 13 Xwedê zarokek da me û zara me heta naga lehê rê naçe. Îcar hana ew zar teze bûbû. Gelek doxdira rok dudu emir di danê de. Lê min digote wan doxdira min digo hûn zanin Xwedanê me mezin e. Rast e çokê min sist bûbûn. Hana min ra gotin wekî zar riha bûye, min têlê xistiye gi biratiyê ra, herd Nîjnî Novgordê, Yaroslavê, Hayastanê, birê Pavêl ra, hemû ciya min têlê xistiye biratiya Ûriz ra min gotiye dua bikin seva zara min, zara kurîne, hûn jî duayê xwe de ez zanim gelek dua dikin. Rokê birayê Tîtal hatibû cem me Tambovê, ji Tambovê. Îcar çav Andrûşî ket, got, Ay birê min, me de cara pêşê me hev didît. Got, Em zû dava bona Andrûşîk dua dikin lê teze cara pêşê divînim. Şikir navê Xwedê re, xwişk û birayê şîrin. Ewa rastî hezkirina Xwedê ye. Û gelek car wekî em dişine cem doxdiran naxwazim gelekî hûrgilî gilî kim. Çimkî zarisa bûbû wekî gelek gelek çetin bû. Du meha binê akvaryûmê de nikaribû tenê bixwara gipê zonda dihat ew gi sîstêma ser serê wî, ser dilê wî, pişkê wî gişt. Îcar gelekî çûçik bû zarok. De wede zûtir bûbû şeş mehe nîv. Û isa gelek doxdira hana digotin lê min min xebera Xwedê daydinî. Min digot na, Xwedanê me hê qewî ne, Xwedanê me kare qenc ke, Xwedanê me ez bihar dikim. Îcar geleka digote min tu doxdira nêvroliga digot tu bihar dikî wekî milê te tine ve, ew milê ça şîn ve. Min digot wekî Xwedê bende çêkiriye, Xwedê ra lazim ve milê şîn ve jî. Û naga zara me heft salî ye, şikir navê Xwedê. Sê zimana xever dide, filekî, êzdîkî û riskî dua dike. Kulama divêje, strana divêje û şikirbûnê dide navê Xwedê û timê dua dike. Hana êvara jî em nefertî dua dikin, sêrî da xwe xwe dua ya dest pê dike, paşê em xilaziyê dadidin. Û ew gi pê duayê xwişk û bira, xwişk û birayê şîrin. Em gelekî razî ne seva wan meriya kê wekî me nas nake lê seva wê zarokê dua dike. Isa jî em borcdar in wekî seva hev dua bikin çimkî Xwedan gotiye. Û ez dixwazim cîkî jî bixûnim seva wan xwişk û bira min gelek ez divînim wekî divnîsin bona zarok anînê. Binêrin. Hana paşatî serê yekê em dixûnin behsa Ana diya Samvêl wekî diçû timê dua dikir ber Xwedan û rokê hêxî tê nêzîk dibe dibêje zane wekî vexariye divê tu çi re hatî roj îro nîvro ye tu çi re ew dikî Divê lê na ez dilê min şikestî ez ji Xwedê zar dixwazim û ber Xwedê qerar dike divê wekî tu zar bidî min ez ê jî bînim ber mala te wê qulix bike. Û rastî em dibînin wekî axiriyê Samvêl tê ber mala Xwedê qulixtayê dike. Binêrin ez cîkî jî bixûnim destpêbûn serê bîstî xebera hevda. Hingê Brahîm li ber Xwedê dua kir û Xwedê Abîmêlêx jinê wî û ceriyêd wî qenc kirin û zarok anîn. Xwişk û birayê şîrin, zarok Xwedê dide. Ez şehadetîkê bidim û em ê dua bikin. Çend sal pêş de Nîjnî Novgordê cimet civîna Cihaltiyê bû Yerîtasardakan. Îcar ez tevî kulfeta xwe em çûne wê civînê, pey wir ra jî em çûne mala Yaroslavê, şeherê Tûtayêvê, dewata birayê Girîş bû. Gelek hûn ê nas bikin, strana divêjin civîna de, birê Girîş, birê Yaşa. Û Xwedê hana civîna Nîjnî Novgorê de isa kiribû dilê min, wekî ez naxwazim navê şeher bidim, wekî em gotî herne wî şeherî Û dua bikin bona malekê wekî Xwedê zar bidê de, çimkî zû da va zarok wê malê de nedibûn. Û hana em çûn pey dewatê ra jî Xwedê çi aha rêberî bida min, wekî ese em gotî herin. Û em çûne wî şeherî Neman mala meta xwe de wekî meta min wî şeherî dabû, lê em çûne wê malikê, gelek malikeke hezkirî bona min. Em çûne wê malê û min got û Xwedê isa çêkiribû xwişk û birayê şîrin. Wekî xwesî xezûr mal de nîbûn. Tenê herd cihal bûn, herd bûk bûn. Û min got zanî çi ye? Min got Xwedê isa kiriye nava dilê min, em gotî dua bikin. Û hûn bihar bikin bi bihariyê Xwedê zarokê bide we. Kê we gelek bihar kir wê ew tişta bive. Xwedê dua xwe we bike çimkî ew tişt nava dilê min de aha ez ça bêjim ruhê pê ruhê pîroz aha dikeliya. Îcar me çok da dua kir Herd bûka jî laçik girê dan, tevî mêrê xwe, tevî me çok dan, me dua kir, duakê gelekî zor bû. Aha hazirbûna Xwedê wê duayê de bû. Issa duak çû û pey wê duayê re derbas bû salek wê malê de zarok bû. Zarok bû û niha sê zarê wê Wan cihala he sê zar, qîzek û dîsa kur qîzek cêwî anîn. Şixula Xwedê xwişk û birayê şîrin mezin e, lê lazim e wekî em bihar bikin. Em nona zar re bihar bikin. Em em nefikirin wey gelo ew biharî çi ye, em gelo em ça gotî bikin wekî bihar bikin. Lê em nona zar re ji Xwedê bixwazin, em bêjin Bavê me yê ezmanan. Hezkirina me tu yî, me tu yî bavê me, tu yî emrê me. Em dixwazin wekî duayê te ser me be, wekî ew tişta bibe. Û ez xwişk û birayê şîrin gelek gelek emrê min de hebîye car. Wekî dîsa ez seva zaroka xwe bêjim, wekî îsa nexweşiyê wî îsa hene, rast e zar dî niha Ser çalepiya diçe tê nava malê de û ez bawar im wekî wê rê here. Û hana rê çû ez ê gişkî nek wê hana rê çû wê hasta di rê here. Û ez ê gelek car hin barî lûrê de hin têrtê hin şadetiyê bidim online ûsa jî ew zaroka wekî xwedan keremata xwe mala me de kiriye. Ez bawar im wê ew roj bê. Lê naga lazim e wekî Xwedê heta niha hiştiye nekiriye, wekisane Xwedê dixwaze wekî me qenc ke, me rast ke. Çimkî seva Xwedê ne çetin e wekî qenc ke. Xwişk û birayê şîrin. Îcar gele car hebe wekî gede nexweş ketiye, ev nexweşê grîp, herkçi, vîrûs û hûn patkîrastêr kin wekî zar DCP nexweş Û û ev nexweşî pêş de hatiye. Min ber Xwedê çok de min gotiye Xwedan can, qewata min tune ez tu divînî wekî ev nexweşî heye, balê evê hilde. Û sivêzû û gede nikaribiye bîna xwe bistîne. Sivetirê sivêzû em hişyar bûne me dîtiye tişte cem tune, ne germ heye ne pozê wî tê tişte tune. Û Xwedê gelek gelek car emrê me de tiştê sa kiriye. Û hûn jî karin şehadetî bidin wekî emrê we de jî Xwedê gelek kiriye. Seva wira em gotî nektê tenê ji Xwedê bixwazin dua da Xudan bide, bide, bide. Lê em gotî hemasa bêje şikir navê te re Xudan. Şikir seva dayîna te. Şikir navê te re seva hemû tiştî. Em dua bikin xwişk û birayê şîrin. Wisa jî Şikirbûnê bidine nava Xwedê em dua bikin. Alêlûya, alêlûya şikir navê te re Bavê me yê ezman e. Em razî ne ji te Xudan bona vê rojê, bona van siheta. Wekî te kerema te kiriye Xudan, em ber te ta bidin, em şikirbûnê bidine navê te. Em razî ne seva xwişk û birayê xwe Xudan. Razî me seva van civîna, seva biratiya me cawdar razî me Xudan. Tu duayê xwe wan bike, malê wan, zarê wan Xudan can. Isa jî em dixwînin wekî gelek gelek xwişk û bira dinivîsin ku wekî zar navin xwe dan, ku wekî zarokê nexweş hene yanê xêr bendê cihal hene, mezin hene wekî nexweş in bavê ezmana. Ez ji te lavaya te dikim Xwedan. Çi cûreyê wekî te emrê min de gele car kerema xwe kiriye û te zaroka min qenc kiriye gele car, wisa jî ez bihar dikim wekî rokê wê ew mizgînî têkeve guhê hemû xwişk û birayê min, wekî te sa jî hiraşka xwe mala me de kiriye û ew zaroka rabiye pê te digere, pê navê te, bavê me yê ezmana û tu divînî sa jî bihariya wê zarokê. Wekî dereke wî dêşe dibêje seva min dua bikin û xwe xwe gazî te dike Xwedan. Isa jî em bavê ezmana lavaya dikin, hîvî te dikin Xwedan. Xwişk û birayê me were remê. Ew ku derê wekî zar nabin Xwedan tu bide wana wan zar re bavê ezmana. Tu zanî çi çetina ye, tu zanî çi problem heye, tu qenc ke pê destê xwe Bavê me yê ezmana. Isa jî bira duayê te ser gi nexweşa heve Bavê me yê ezmana. Ez jî tevî gişta dua dikim û ji te dixwazim wekî tu qenc kî Bavê ezmana. Alêlûya Îsûs şikir navê te re. Isa jî ez dixwazim Xwedan mala xalê min da jî mala xalê Çerkez. Her di bûkê wî jî zara nikarin bînin Xwedan bira duayê te ser wan jî heve tu zaroka bide wan jî Xwedan can. Alêlûya şikir navê te re Bavê ezmana. Seva hemû tiştî razî ne Xwedan bira duayê te ser van civîna jî heve. Gelek gelek bûk hene gelek bende hene yê wekî şerm dikin herne civîna yê wekî qewata Ruhê Pîroz tine wekî herne civîna nikarin herin. Lê malê xwe de dua dikin, gazî te dikin. Bira duayê te ser wan jî heve Xwedan. Bira tu pê hazirbûna xwe wan dagrî pir Ruhê Pîroz Bavê Ezmana. Me gişka temizkî, hazirkî, çimkî em nizanin Xwedan wê sivî çi bibe, lê tu rind zanî Xwedan can. Tu me hazir ke, tu me hêja ke, wekî hana tu tê em gişt hêja vin û tevî te ezmana vin, emrê heta hetê wekî te seva me çêkiriye. Xudan tê me jî bibexşînî, gele car em fehm nakin wekî te xûna xwe ya pîroz seva me rêke. Çi cûreyî Xudan tu zêrandin, çi cûreyî Tu xaç kir, çi cureyî stirî dane ser serê te tacê stirî û tu êşandin û tû kirin û tu şermaq didane te lê te ew hemû tişt bona me hemû tişt bir heta xilazê wekî nivîsar bêne serî te seva me emrê xwe danî Xudan wekî roja îro emrê me yê heta hetê heve. Em ji te gelek razî ne Bavê ezmana. Bira duayê te ser me gişt xwişk û bira heve. Esa jî seva bêbahara ji te dixwazim Xwedan. Malê me de jî hene merî wekî tobe nakin. Seva bavê xwe jî dixwazim Xwedan. Seva merivê xwe, metê xwe, apê xwe. Wekî tu dilê wan jî bixwêzî. Wekî ewana jî rastiyê bivînin û berva te bên. Û ewana jî gazî navê te kin çavê ruhê wana vekî Xudan. Usa jî tu îro divînî çi dive Ermenistanê jî tu avekê ser wî agirî dakî Xudan. Wekî şer bê seknandin bavê ezmana. Zehf ji te razî me seva hemû tiştî û şikirbûnê didme navê te çimkî hêjayî Bav ku ruhê pîroz. Alêlûya Amîn Amîn şikir navê Xwedê re. Ez Golgota yê derêrim Îsa çawa melûm e Dest û piyê wî mexkerine Bo navin. Edlayî we ra gelî gudarvana, gelî xûşk û birayê hezkirîye delal. Ez şikirîyê dime Xwedê bona hezkirina Xwedê ye mezin, bona rehma wî wekî îro gihîştiye me her yekê navê wî pîroz be. Eva mecala Xwedan îro daye min, daye te, wekî em îro xeberê wî ye pîroz bibên, guhê xwe bine bihîstandinê. Em îro rûniştine malê xwe de, xwişk û birano şikir Xwedê re îro gelek ciya îro mecal hene em tov dibin xeberê Xwedan dibên. Lê îro malê xwe de ev gotinê çi kutine dane sînkirinê em dîsa dikarin bibên. Çimkî xebera Xwedê de nivîsar e, Pawlos nivîsî, Çi wekî ez xebera xwe biwekin we re bijim ew bona we kar e, bona we ziyan nîne. Em îro tiştekî nû nabên, çi vev xeberî îro digihîjne guhê me ji Ev xeber gişk ji mizgîniya Xwedan îro me re têne gotinê têne danînê bona kara me wekî em bibên van xeberana û dilê xwe de xwey kin. Me re îro tiştek lazim e wekî em bifikirin ser vê gotinê. Îro Xwedan çi dixwaze min re bêje. Eva civîna îro tê kirinê tê derbaskirinê. Biratiya me xizmetkariyê dike bona cimeta Xwedê. Bona navê Xwedan, wekî em îro bikaribin pê zimanê xwe, pê zimanê dê xeberê Xwedê bibên. Eva rehmeke mezin e me re hatiye dayînê. Çend sal pêş de, salê derbas bûyî de, em wextê Ermenistanê bûn yan niha jî wextê biratê me Mûrsêtê diçine Ermenistanê dîsa difikirîn wekî paşdaminkeke, civîneke êzdîkî bikin. Û şikir Xwedê re wextê me dibîst em gelekî şa dibûn, em neçûn her civîna êzdîkî. Lê îro Xwedan remeke çiqas mezin kiriye nagem pîro pê zimanê xwe dibên min civîna êzdîkî ye bi zarê xwe gotî, bi zimanê dê. Eva rem ji Xwedê de hatiye dayînê. Îro aliyê me çi dikeve xwişk û birano? Aliyê me dikeve wekî em bişêkirînin rema Xwedê, eva rema wî ye. Xwedan remê dike her gav, Xwedan remê dike her sive. Rema wî her sive ser me her yekê ye. Rema wî her sive ser malê me her yekê ye, ser neferê me, ser çûk û mezna, ser zara, ser cimeta Xwedê ye. Rem ji meriya nîne, rem ji ya Xwedan e, îro jor de dibare ser cimeta wî, navê wî pîroz be. Ez şikiriyê dime Xwedan xwişk û biran û wekî Xwedan mecal daye me. Îro em dikarin bibê van gotina. Malê xwe dane. Lê îro em ber ekranê yan pê înternetê em dikarin van gotina bibên. Eva mecaleke Xwedan daye wekî em bikaribin bibên û rast bine xebatê van înternetana û van têlana. Me re tiştek lazim e wekî em tîyê xebera Xwedê bin. Roja cejnê de serê hefta xebera 37 de rêza 37 de deftera Yuhena de nivîsare hat vêje. Roja xilaziyê ye, roja cejnê ye here ezîz, Îsa sekinî û bi dengekî bilind got, Heger yek tî ye, bira bê cem min û vexwe. Îsa elem kir û kire gazî, Heger yek tî ye, bira bê cem min û vexwe. Ez tiştekî fehm dikim, wekî yek îro tîyê xebera Xwedê ye, wê ji xebera Xwedê dûr neçe. Wekî îro yek tî ye, wê ese xebera Xwedê veke û bixwîne. Eger yek tî ye xwişk û biran wê ti car manîkê negre, wê nebêje wadê min tune, madê xwe de ji we ne û mîro qet dawa nekir. Mîro xebera Xwedê nexwand. Yê tî wekî nexweş e, nava nivînê de be jî çi halê wî giran be, wekî ew tî ye wê ese rabe, mecalê bivîne, wê wade bivîne, wê ese avê vexwe. Îro yê tî çi halê giran de be jî, wekî çiqas jî wadê wî tune be, wade qese bê birînê jî, wê ese wade bivîne, wê ese vexwe vê ava jiyanê, wê xeberê Xwedê bigire destê xwe, wê hilde bixwîne, wê şikiriyê bide Xwedan û pê xeberê Xwedê şa be, şabûna dilê wî ya wê bibe xebera Xwedê. Ez dixwazim cîkî têne bîra we de. Bona merivekî xercgir, navê wî Zaxayo, Isa qewimî rojekê Îsa gerikî Erîheyê re derbas bûye û nivîsara deftera Lûqa serê nanzda da. Xebera pîroz hîn dibêje wekî Îsa gerikî Erîheyê re derbas bûye merivekî dewletî hebû navê Zaxayo. Ew merivê dewletî Zaxayo dilê xwe de şêw kiribû wekî rastî Îsa bê, Îsa bivîne. Kengî ew ev fikira dişirmîş bû, ev yek difikirî, fikir dikir, kire dilê xwe de û zanibû yekî Îsa kîjan kûçê re derbas be û çû rabû ser dareke hêjîrê diriyê. Sekinî hêviya Îsa wekî Îsa gelekî bê wila re derbaz e, ese Îsa bibîne. Çira rabû ser darê? Çimkî bejna xwe da kin bû, dest elaletê, dest cimata giran, ewî nikaribû Îsa bidîta. Lê dixwast ese Îsa bidîta. Çi ewî dilê xwe da şêr kir, çi kiribû dilê xwe da. Ewî zehmet da xwe, cefa dît, rabû ser wê darê, ew di wê dara rabû bû ser wê re ne hêsa bû wekî rabe, ew dara diriyê bû wekî merî xwe dikire nikare merî rabe ser. Lê ewî cefa da xwe, rabû ser wê darê wekî ese Îsa bivîne. Kengê rabû ser darê, Îsa wextê hat gihîşte wî ciyî. Îsa berê xwe dayê û kire gazî Zaxayo. Ji wir were xar peya be ser darê. Îro min re lazim e wekî ez bême mala te. Hûn zanin xwişk û birano Zaxayo hêviya wê yekê nîbû. Lê Xwedê dilê wî zanibû. Xwedê zanibû wekî dilê wî de çi heye û çi ji Xwedê dixwaze. Kengî ew difikiriya qa tişt Wekî Îsa bibîne, çû rabû ser darê. Îsa gihîşte wî cî û got, Zaxayo peya be were xar. Bi şabûneke mezin Zaxayo peya bû, Îsa qebûlî mala xwe kir. Kengê mala wî de ser sifrê rûniştî bû, xebera Xwedê divêje, Zaxayo ev lena gotin. Got, Xwedan, min hergî yek talan kiribe yan şêlandibe, ez ê çarcar lê vegerînim. Îsa got, Elem kir bona vî merivî, wekî evê malê îro xilasbûn dît, evî merivî îro xilasbûn dît. Çira? Çimkî ew tiyê xebera Xwedê bû, dilê xwe de danîbû, wekî Îsa bivîne û rastî wî bê. Gelî xwişk û birayên hezkiriye delal! Gelek care heye îro nava emrê min de jî nava emrê te de jî. Wekî em îro dinyayê de digerin şabûnê lê şabûn tune. Em di çavê xwe dibînin ser vê topa dinyayê çi diqewime îro Xwedan îro tiştekî me hîn dike wekî em xwe îsa bigirin ese rastî îsa bên. Zehmetê em bine xwe, cefbê bine xwe, bigerin Îro em bikin wekî em îro rastî Îsa bên. Kengî em rastî Îsa bên, ew şabûna îro dilê kê de wekî tine, ew şabûnê bikeve dila de. Ew edlaya îro dilê kê de tine, ew edlayê wê bikeve dila de. Emrê yekî hergî nayê gihastinê, wê ese bê gihastinê. Heger yek Îsa nêzîk de nas nake, wê ese Îsa nas bike. Wê bizanbe dereqa Îsa de bibe Îsa kê ye. Belkî îro geleka tenê bihîstiye, lê lahê Îsa tehm nekirine. Îsa naxwaze wekî ew meriv bimîne wî halî de. Îsa dixwaze wekî ew meriv Îsa tehm ke. Çawa Zaxayo Îsa tehm kir. Şîrnaya wî dît. Soz da wekî Îsa re qulix ke. Emrî wî hate gihastinê xwişk û birano. Îro Xwedan dixwaze wekî em hemû kes pê xebera wî ye pîroz şa bin, çimkî xebera Îsa hîn dike wekî dinya pûç e, dinya weadelû ye. Em îro mêvan in, em îro firarî ne, em îro rêwî ne, em îro hatine ser vê dinyayê xwişk û birayê delal. Em çawa hatine rojê bên em ê îro em ê rojê bên em ê ji vê dinyayê herin. Çimkî dinya ne para me ye, dinya ne seva me ye. Kengî em dixwînin deftera Kolosiya serê ewlin. Ez dixwazim cîkî bixwînim. Serê ewlin xebera donzdeh de hat vêca deftera Kolosiya. Şikiriya xwe bidine bavê ku hûn layiqî vê yekê kirine wekî hûn padşatiya ronayat ronayê de tevî cimata wî bibine xayîpar. Ewî em ji hikûmetiya Tarîstaniyê xilas kirin û cî gihastî padşatiya kurê xwe yê hezkirî kir. Pê kîjanî em aza bûn awa gotî me baxşandina guna stand. Îro dinyayê de bûn em xwişk û birayê min e delal. Lê dinyayê rehetî îro neda me qey yekê. Dinya îro rehetî min re te re me kesekî re soz nedaye. Dinya ne jî dikare soz bide. Dinya tenê dikare îro bixapîne, bixalifîne, ji Xwedê ezmana biqetîne. Eva kirê dinyayê ye xwişk û birano. Hebûka vê dinyayê, dewletiya vê dinyayê îro nikare rehetî û emir bide min te. Lê îro rehetî Îsa tenê dide. Zaxayo merdekî dewletî bû. Ewî vê dinyayê de ne jî dewletîbûna xwe de, hebûka xwe de ewî rehetî û emir nehîtibû. Ewî jî fehm kiribû wekî pûç e dinya, wedelû ye. Dewletîbûna wî hebû, hebû xweyê dewletê bû, xweyê hebûke mezin bû. Lê ewî fehm kiribû wekî hemû pûç e, rehetî hebûkê de nîne. Lê kengî ewî kire dilê xwe de şêwr danî wekî rastî Îsa bê. Ez vê yekê zanim, wekî ew rastî Îsa nehata, wê ew emir, ewê rehetî nedîta. Îro wekî heye dilê te de nerehetî, wekî îro dilê yekê de heye şabûn tine, dilê yekê de heye xwişk û birayo tenê hezbûn. Te re îro tiştek lazim e, wekî bigerî, bicadînî, xwe Îsa re bigînî rastî Îsa bêyî. Rehetiyê tê bivînî nava Îsa de. Îro rehetî tenê Îsa dide. Ez îro evê yekê dixwazim elem kem û bêjim kê dixwaze rehetiyê, kê dixwaze şabûnê, şabûnê, kê dixwaze hezkirina ezmana bila îro bike, bicadîne xwe Îsa re bigîne. Belkî kî derê ye Îsa, wekî Îsa bibîne û rastî wî bê. Xwişk û birayê min e delal, eva mecaleke îro Xwedan daye min, daye te. Ez dixwazim bêjim wekî îro me re ne lazim e em îro bêjin te paşê, sivê yanê rojeke mayîn. Xebera Xwedê hîn dike roja xilasbûnê, roja qebûlkirinê îro ye, naga ye. Bona roja sivê em fikir nekin. Roja sivê ne ya me ye. Çimkî em nizanin roja sivê bona min wê çi bîne. Em nizanin roja sibê wê me re çi bîne. Hetanî sibê çira kê bişxule? Tu kes vê yekê nizane xwişk û birayê delal. Lê ev mecala îro Xwedê daye min û te bona naga ye, bona vê sihetê ye, bona vê çokdayînê ye. Ew dawê vê civînê de niha têne kirinê. Em çok din malê xwe de tevî cimeta Xwedê bi hev re bi tifaqî em bibine yek, bê Xwedê bêne tijîkirin û dagirtinê. Wekî em îro bikarbin, remê ji Xwedê bistînin, pê Xwedê bîne dagirtinê, pê rehê pîroza tijî Xwedê xwe re qulix kin. Rojekê Îsa ev giliya got, Ez ku bim, xizmetkarê min ê jî wê wê derê be. Em îro Îsa re qulix dikin. Îro qulxaya me, xizmetkariya me Xwedanê me Îsa re ye. Em îro Îsayê xwe nabînin, lê em îro xizmetkariyê dikin xwişk û bira re, yek me yekê re. Pê baweriyê em aha fehm dikin wekî em xwişk û birayê delal Îsa re qulix dikin. Ez dixwazim şehadetîkeke kin bidim, nayê bîra min, belkî min gotibe jî nayê bîra min, lê ez dixwazim şehadetîkeke kin bidim carekê Isa qewimî tî sala 2002 bû ez diçûme aliyê Budyonovskê. Rayona Lêvakumskê bû. Gundek hebû, gundê Bravakumkê were em diçûn xwişkê me çend xwişkê me ji miletê me wira diman û em diçûme wê derê me tevî biratî em diçûn çendekî em tev evsa mehê carekê em diçûn me civîn re derbas dikir. Wisa qewimî wekî biratiya biratiya tev min dihat sa hêdî hêdî kes nehat ez tenê mam wisa min cem xwe şiwir kirim wekî kes nayê ez jî naçim. Wekî kes nayê ez ê tenê çaqa erd herim civînê 220 kîlometr çûyîmî 220 kîlometr hatin. Ez taxa cem xwe fikirîm vê yekê wekî ez jî neçûm. Biratiya Budyonovskê birê me yê pastê rê me re gotibû berpirsyarê civînê re wekî ji miletê êzdî biratî kê ne bişînin civînê çimkî wira miletê êzdî heye wekî wana pê zimanê xwe bikaribin xeberê Xwedê bibin. Li hêsa qewim yew şêwra dilê min bû wekî ez şêw min şêw kir wekî ez êdî neçim. Salekê ez salekê zaftir ez neçûme wê derê civînê lê rojekê hêsa qewimî wekî min xewn dît. Xewnê de dinêrim ez heywên xwayî dikim. Qirrê gundê me fêza mala me bihar e û wisa şînayî û wisa heywan belakirî diçêre ez jî heywên xwayî dikim. Min heywan xwayî kir hetanî nîvro saet bû 12 û saetê dinêrim xewnê de saetê ser destê xwe dinêrim saet 12 ye û ez dibînim ez ê birê Eylazê birê bijî bê aliyê min heywên xwayî ke nîv rojî ez ê xwayî kim. Ro nîv rojî birayê xwe ke. Ez dinêrim wekî xema Eylaz nîne ez bi xewnê re dibêjim wekî xema birê min nîne wekî aliyê min vî heywanî xwe ke wekî ez jî xweyî nakim. Ez hêz ketim wî corayê min ew heywana berre da hîşt û ez hatime malê. Hengî ez hatime malê birê me yî Nadir ji Nîjnî Novgorodê ew heywana top kir, bû xwey, xweyîtî wî heywanî kir û ew heywana ajot, gişk anî heyata me vekirî bû, gişk heyatê da sa kire nava baxçê me de heyatê re û ez salê derketim min got birê Nadir tu çi dikî? Ser min de hêrs ket, got ev heywanana min tesmîlî te kiriye, min tesmîlî Eylaz nekiriye. Caba vî heywanî tê bidî, Eylaz nade. Min qatiyê tê li girti gerê kirî, min daye destê te, min tesmîlî te kiriye. Xwişk û birayê te hez kiriye delal. Kengî ez xewê hişyar bûm, min fehm kir wekî. Eva mecal Xwedê daye, wekî eva qulxaya Xwedê daye min, wekî ez qulxaya Xwedê bikim. Heriya nenêre, eva bona navê Xwedê ye. Û pey wê yekê re ez nêzîkî biratê bûm, min got ev civîna çi ser min e? Hetanî ez sax im ez ê vê civînê herim nahêlem. Wisa jî pêxema Xwedê ye mezin me hê derbekê tevî birakî me em diçin wira civînê. Xwedan şixula xwe dike, Xwedan mecala dide wekî em îro tevî wî ya bibine yek şikir be wî re. Xwedan îro me hemû ya hez dike xwişk û birano. Me re lazim e em îro xizmetkariyê bikin Îsayê xwe re. Me re lazim e wekî em îro xebera wî ya pîroz bixwînin, tî xebera wî bin, şabûnê dinyayê de negerin. Îro dinya bona me nîne, îro xebera Xwedê ye bona me, navê wî pîroz be. Ez dixwazim xebera xwe ser hev de bînim, lê dilê min de tiştek heye, ez bêjim jî paşê em ê dua bikin. Îro xwişk û birayê hezkirî pirsê bide xwe, sive zelal dibe hetanî êvarê mijûliya min û ya te çiva ye? Em çiva mijûl dibin? Çiqas wedê me diçe ser xebera Xwedê, ser gotina Xwedê? Em bifikirin, wede bine Xwedê, wede kine, em şabûnê bigerin nava Îsa de, nava xebera wî ya pîroz de. Em rehetiyê bigerin nava mizgîniya Îsa de, çimkî şabûn Edlayî û hezkirin tenê nava xebera wî ya pîroz de ye. Ciyê mayîn tune, dinya me re soz nedaye. Dinya pê kirê xwe tenê dikare benda ji Xwedê sax ji ezmana bide qetandinê wekî meriv îro rehetiyê pê Xwedê nevîne. Lê kê tê cem Îsa, Îsa kaniya ava emir didê de. Îro kaniya ava emir em ji Îsa distînin, ew kaniya ava emir ji Îsa dikişe. Îsa ye kaniya emir. Kê ji Îsa vexwe wê emrê heta hetayê bistîne. Kê ji Îsa vexe rehetiya wî heye. Rehetî jî tenê nava Îsa de ye. Navê Xwedanê me pîroz be. Ez we hemûya teklîf dikim diha bikin tevî hev. Şikiriyê bine Xwedan bona hemû gudarvana, bona xwişk û birayê me kê îro sist bûye. Madê kê kê tine wekî îro bikare xebera Xwedê bibê. Madê kê tine wekî nikare diha bike. Bira îro Xwedê madê rihê me veke wekî em bikaribin hemû ew meriv ewê ku sist bûyne bikaribin bixwînin jî bikaribin diha bikin, Xwedan bigerin, rastî wî bên pê şabûna wî ya jî bêne dagirtinê. Amîn. Em dua bikin. Xwedanê me yî erd û ezmên, Bavê me yî joren. Ez şikiriyê dime navê te yî pîroz. Zaf razîbûnê ji te dixwazim bo navê mecalê. Ez zaf razîbûnê ji te dixwazim bo navê çogidayînê. Rehma te ye mezin îro gihîştiye guhê me her yekê. Ez te haqete dikim xweyê min. Deha cimata xwe bike. Deha gudar vana bike. Hemû xwişk û birayê me ye ku îro malê xwe de naga per van gotinê te ye pîroz in û gotinê te ye pîroz dibin. Ez te haqete dikim Xudan. Vêke dilê me hemû ya wekî em îro xweyê min te bigerin. Te bigerin û bivînin rastî te bên. Çimkî şabûn edlayî hezkirin. Rehetî nava te de ye. Tu bide me rehetiya xwe. Rehetiya xwe tike dilê me wan hemû xwişk û birayê me de, îro dilê kê de edlayî, rehetî, şabûtin e. Wekî ew ezmana me bê, bona me her yekê navê te pîroz be. Îro bide kêm hemû bêne ber piyê te. Ber nigê te ye pîroz tabin. Rehetî û şabûnê cem te tenê em dikarin bivînin navê te rûmet be. Dihate ser vê civînê be, te vê civînê derbas ke. Dihate ser biratiyê be, ser wan xwişkana be, ser wan birana be, yê ku îro vê civînê de xizmetkariyê dikin, yê ku îro xebera te ye pîroz danesîn dikin, yê ku îro distirên û pesnê navê te yê pîroz didin. Navê te rûmet be, şikir be te re, em razî ne ji te, bona vê dayê û bona vê mecalê. Şikirbûn û razîbûna vê bav kur rihê pîroz re. Amîn. Zebûra 39. Min got, Ez ê miqatê riya xwe bim ku bi zimanê xwe gunan nekim. Gemekê bavêjime ez devê xwe heta ku nepak li ber min be. Min xwe ker kir û deng nekir, bona qencê jî qet tişt negot. Hingê êş li min tevî hev bû. Dil nava min da qilqilî, alavê da qafê min, bi zimanê xwe xeber da. Bêje Xudan tu axiriya min. Ew rojêt min çiqas in ku bizanbim çi rêwî me. Va pê bihista te roj dane min û emrê min ew li ber te. ne tu tişt e. Rast her merivê ku bûye, ew tam para boş betaliyê ye. Rast mîna siyê mêriv tê diçe, emrê xwe ba dêhewa ew pûç dike, top dike. Lê nizane ew ê bibe para rizqê kê. Êdî niha ez hiviya çi bim, Xudan? Gumana min li ser te ye. Min ji hemû neheqiyêt min xilas ke. Min neke nava dev diranê bêfema. Min xwe ker kir, devê xwe venekir, çimkî te kir ev yek. Derba xwe tu ji min dûr xe, ez ji ber kulma te beteve bim. Heger neheqiya mêriv tu li ber pozê wî derxî û şîret kî, mîna bizûzê tê xwestinê tu wî bihezhezînî. Ewa meriv dendika pûç e. Ya Xuda, duayê min bibê û guh bide hêwarzaha min. Tu pişt nede hêsirêt min. Ez ber te mîna rêwîkî me. Mîna pêşiyêt xwe mêvanek im. Destûrê bide ku ser qewata xwe de bêm, heta ku neçûme û pûç nebûme. Edlayî were xwişk û birano. Edlayî bila cemaeta Xwedê re be, cemaeta Xwedê bijartî, hezkirî ku berî çêkirina dinyayê Xwedê meremê Xwedê ew bû wekî Xwedê mêriv însan xilas ke. Li cûr gelek çawa Îbraniya de nivîsar e, bi gelek cara, bi gelek cûra Xwedê pêş da pê pêxembera kal bavê me re xeber da. Lê van rojê axiriyê de Xwedê pê kurê xwe me re xeber da. Kîjan ku kire xayîwarê her tiştî. Bona Îsayê Nûranî dibêje xwişk birano. Wekî Xwedê kurê xwe da. Kurê Xwedê yê hezkerî bijartî ji hemêza bavê ji nava dilê Xwedê de ji nava dilê xwe de derxist. Bona min û bona te gunekarî şande ser dinyayê wekî me xilas ke. Me bibijêre. Me têke cimeta xwe yê hezkirî, cimeta xwe yê bijartî. Xwedê wekî ev yekana kirin bona me, kurê xwe da. Çawa kitêba Mizginiya Yuhana de nivîsar e, Xwedê aqas dinya hez kir, heta kurê xwe yê tayê tenê berva da. Her kesê ku wî bar bike jiyana wî hebe, lê ew ê ku wî bar neke îda dîwana wî boye jî. Em îro bona dîwanê xeber nadin, em îro bona kirê Xwedê, hezkirina Xwedê, heyr û hijmekariya Xwedê xeber didin. Wekî Xwedê reh heye, yê ku Xwedê dihebînin bi reh e û bi rastiyê gerekî wî bihebînin. Ay Xwedê vê yekê dixwaze. Cîkî dinê ji kitêbê de nivîsar e, Ew in lawê Xwedê, yê bi rehê Xwedê têne rêberîkirinê xwişk birano. Wekî Xudanê erd û ezman kurê xwe da ber gunehêt min û ber gunehêt te va. Îda wê çi tevî Îsa nede me xwişk û birano? Îda Xwedê wê tevî kur çi nede me? Bona wê yekê vî vê yekê de lazim e bawerî, baweriya ser xebera Xwedê, wekî em îro hatine ber Xwedê tevî xwişk û bira, cimeta Xwedê ye hezkirî û bijartî, Wekî em çi ji Xwedê bixwazin wê Xwedê bide me. Vê yekê de bawerî lazim e. Nama Îbraniya serê donzda, xebera donzda de ez ê çend xebera bixwînim, paşê Xwedê çi daniye dilê min, ez ça birayê we tevî xwişk û birayê xwe em ê tevî hev du nêvî bin xwişk û birano. Awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qidûmê çokê xwe ye bêtaqet. Bê qewat bişidînin û nigê xwe riya rast de bavêjin ku yê dikule hol nebe lê ser de qenc be. Bikin ku tevî hemûya edil bin û jiyana pîroz derbas bikin. Bê pîrozayê tu kes wê Xwedan nebîne. Haş ji xwe hebin, nebe ku ji we yek Destê xwe ji kerema Xwedê bike û nebe ku yek nava we de bibe rawekî tal, tengasiyê bide û geleka ji erde dayike. Tengasiyê bide û gelekan ji erde dayike. Aqas çend çar xeber û çika çi dibêje? Em her me kes em xwe vê yekê de bivînin, mi da girtî. Wek îro xwişk û birayê min, gava yek ronayê de naçe ewa dilukume. Ewa hol dibe belkî bikeve, belkî ziyanê bide xwe. Lê îro wekî tehrîstaniyê de meriv here, ese wê ziyanê bide xwe. Lê ronayî Xweda ne, ronayî îro Îsa ye, ku em îro xwe ronayê bigirin. Awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qidûmê çokê xwe ye qewa bê taqet bişidînin. Meriv wekî nan nexwe, avê venexwe. Gelo wê meriv şidiyayî be ser xwe be? Gelo wê meriv qewatê bistîne? Gelo merivê wê qenyatê bistîne xwişk û biran û gava nişkê va însan nan û avê nan nexwe û avê venexwe. Na, ese wê sist be, wê bikeve bê qewat bê taqet be. Îro çira xebera Xudan me hîn dike, awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qidûmê çokê xwe ye bê taqet bişidînin. Pê çi ger ev yekana bêne şidandinê? Pê çi gelo ev yekana pê nan û avê gere bêne şidandinê? Na, wekî însan nan nexwe avê venexwe wê qidûm bikeve. Lê evana ça pêş dihate gotinê ew in lawê Xwedê yê bi rehê Xwedê têne rêberîkirinê. Îro çax Zebûrê de nivîsar e, Zebûra 119 xebera 11 de nivîsar e. Min sozê te awa gotî xeberê te dilê xwe de xay kirin wekî ez li ber te guna nekim. Nema Efesiya de jî nivîsar e, awa çekê Xwedê sîleh kirî bin, bona roja oxormê giran, wekî bi çekê Xwedê Xwedênas xwişk û bira em sîleh kirî nîbin, ese roja oxormê giran de ne ku em ê ser kevin, ay li însanê bide der. Xudan dixwaze xwişk û birana awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qidûmê çokê xwe ye bê taqet bişidînin. Ev yekana tenê pê xebera Xwedê însanê rahanî dikare çokê xwe û milê xwe bişidîne. Baweriyê de çimkî heye ese roja û xormê giran. Xebera Xwedê xwendinê de, rastiya Xwedê hînkirinê de, rastiya Xwedê xayîkirinê de awa gotî. Du kirasê însen tene bin kirasek hebe, gava nişkê ve însan rastî merivekî tê curekî xeber dide, rastê yekî dinê tê curekî başka xeber dide. Ev tê hesabê çawa meriv du kirasê merî hebe. Rastiyê na xeber nade. Rastî Îsa got hûn ê rastiyê nas kin û wê rastî wê we xilas ke. Rastîk tenê heye û ew rastî Xwedanê me ye. Gava xwe ronaya Xwedê bigirin û wê Xwedê Rêberî û pêşîkêştiyê bi li me bike. Awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qidûmê çokê xwe bê qewat, bê taqet bişidînin û nigê xwe riya rast de bavêjin ku yê dulkule hol nebe, dukule hol nebe, lê ser de qenc be. Çira xebera Xwedê dibêje û nigê xwe riya rast de bavêjin. Îsa got ez im rê, ez im rastî û ez im jiyan. Ez im rê, ez im rastî û ez im jiyan. Nigê xwe riya rast de bavêje û nigêt xwe riya rast de bavêjin ku yê dikule hol nebe. Gava nişkê va, yek nigê xwe riya rast de davêje, awa got Îsayê rastî. Gava nişkê va, yek tê raber bi Xwedê, rastiya Xwedê tê, wê nelikume. Wê nekule, wê nekeve. Dibek em meriv roneyê de derbekê bikevin, lê wê dîsa rabin, wê dîsa rabin. Lê gava yê terîstaniyê de dikeve, gava nişkê ve hol dibe gêlî de, çetin e wa bikaribe rabe xwişk û birano. Xalo rastiya Xwedê nakirin. Xwedê dixwaze wekî îro gava em tên, em rast bey Xwedê bên, rast Îsa nas kin, rast Kurê Xwedê destê xwe bavêjine pêşa Kurê Xwedê. Awa gotî, pêva ça tiştek zeliqandî, zeliqandî bin. Hezkirina wî va ça dibêje, sika hezkirina Xwedê va girêdayî bin xwişk û bira no. Xwedan naxwaze wekî em derbekî awa xeber din, Derbekî jî cûrekî başqe. Xwedan dixwaze em xwe rastiya Xwedê bigirin. Awa ça çawa xeber hate gotinê û nigê xwe riya rast de bavêjin. Yê ku dikule hol nebe, lê ser de qenc be. Ay Xwedê naxwaze wekî baweriya me nexweş be. Xwedê dixwaze baweriya me baweriya saxlem be, baweriya bê dirû be, baweriya bê helekar be, rastiyê, rastî Xwedênas Kerê me û gotinê însên li hev du bigirin. Ne ku ez curekî başqe xeber dim lê kerê min jî curekî başqe bin xwişk û birano. Xwe li rastiya Xwedê bigirin û wê Xwedê te xilas bike. Çi hate gotinê wekî Xwedan, Xwedanê erd û ezmên, kurê xwe da, kurê xwe yê tayî tenê da, kurê xwe yê hezkirî da. Îda wê tevî kur çi nede me? Gava nişkê ve însan bi rast Ji Xwedê bixwaze, rast dilê xwe veke. Çawa Anna dihat, diçû, diçû dua dikir, dua dikir, digot tu bide kurekî, ez ê wî kurî bidime te. Dilê xwe ber Xwedê vedikir. Ça tê bêjî yeka serxweş bû. Difikirîn digotin eva serxweş e. Ewî dilê xwe vedikir. Rastî, rast dilê xwe vedikir. Ça hebû dilê wê de, Ewê ev yek digot û wisa jî kir xwişk û birano. Ay Xwedê dixwaze wekî em nigê xwe riya rast de bavêjin, riya rastiyê de bavêjin û em ê tu caran ne li ku min. Bira rûmet Xwedê re be, dîsa diwekilînim wekî Xwedê kurê xwe da, wê çi nede me gelo? Wê çi tevî kur nede me? Û çi ku îro tu bixwazî, çira ez Xwedê ev yekana danîne dilê min wekî ez tevî xwişk û birayê xwe xeber dim? Çimkî vira gelek xem hene, gelek gotin hene, gelek xwişk û birayê me gelek hîvî kirine bona neferê mala xwe, bona cihalê mala xwe. Gelek cihala xwişkê me nivîsîne wekî bona cihalê xwe dua bikin, bona kurê wan û qîzê wan. Cihalê me jî hene xwişk û birano, hûn jî bona cihalê me dua bikin, çimkî em gişkî yek in, em cimeta Xwedê ne çar nivîsar e, bona hevdu dua bikin. Wekî qenc bin. Bi qenc bin. Çimkî em gişk hewce ne wekî bona yek bona yekî dua bike. Ez xwe xwe jî însanekî bîna te me wekî tu jî bona min dua bikî. Em yek me bona yekê dua bikin. Bira xem hene dayîne xwişkê me wekî zarê wan tene ne. Xwedê betna wan venekiriye. Lê Xwedê çira venekiriye? Xwedê sebir dike. Îro wekî yekî standiye yekî jî nestandiye. Ew Xwedê jor de ser heqiyê dinêre. Îro wekî te nestandiye, Xwedê dixwaze wekî te xwe bizerqîne. Xwedê dixwaze wekî çaw wekî tiştekî kevirekî datîne ser kevirekî, ese gere tiştek hebe ortê de awa gotî çemên de ortê de wekî hevdu ve bizelqe. Ay Xwedê dixwaze ew yek hezkirina hindava xwişk û bira de em bikaribin xayî kin. Wekî zeliqandî bin hevda hevdiva xwişk û biran tevî Xwedê. Ay Xwedê vê yekê dixwaze wekî em ji Xwedê dûr nekevin. Lê çira îro gelekan nestandiye heta naka. Xwedê sebir dike. Xwedê ser heqiyê de ye. Xwedê dûmik dirêj e. Sebir dike. Xwedê dixwaze wekî em ji ber nigê Xwedê dûr nekevin xwişk û birano. Mala Xwedê bira ava be û geleka jî bira dua xemê xwe danîne. Xem xem dayîne ber Wekî bona hevdu dua bikin, bona zarê we, bona bona zara, bona cihala, bona kur û qîza, bona bûka, bona dinyayê, xwişk-birano, bona Ermenistanê, bona Azerbaycanê, bona eskerê, çimkî cem Xwedê firqî tene, milet cem tu milet cem Xwedê firqê nake nava mileta, bona edlaya wan û dewleta jî em dua bikin, Wekî Xwedê edlayê têke nava wan her dewleta jî xwişk û birano. Çimkî Xwedê dixwaze ku ça di nivîsare divê bona padşa, bona weliya jî dua bikin wekî em emrê emrekî edil û seqirî derbas kirin nava emrê Xwedê nasiyê de. Bira şikir be navê Xwedê. Em dua bikin tevî hevdu bona xwişka, bona cehala, bona zara, bona wekî Xwedê betna gelek xwişka jî veke wekî zar Wekî bedena wan şîn be, bona her tiştî kê xemê xemê kê hene, em bona hevdu dua bikin, şikiriyê bidine Xwedê û civata xwe îro xilas kin xwişk û birano. Amîn. Bavê me yê esmana Îsayê Nûranî, em ber te ta dibin, tevî razîbûnê pê re şikiriyê dine navê te, wekî te îro jî mecalek da me Xwedan, Ku em îro Xwedan xana te da ber nigê te Kurê Xwedê Îsa Mesîh, wekî em tevî xwişk û birayê xwe Xwedan, em îro tabûne ber te û xemê xwe gişkê tînine ber nigê te Xwedan. Çimkî tu dengê me dibihê, dengê zarê xwe. Tu dixwazî em xwe rastiya te bigirin û rastiyê nas kin û rastiyê wê me xilas kir. Şikir be navê te. Bona wan xwişk û bira, bona keyr û xemê xwe anîne ber piyê te Xudan. Wekî Xudan tu çimkî tu alîkariya wan dikî yê ku rast dilê xwe li ber te vedikin. Xudanê min ê şîrin Îsa Mesîh Kurê Xwedê. Şikir be navê te. Bona wan xwişka wekî tu bedna wan vekî. Bedena wan xwişka jî şîngî wekî dixwazin ji te Xudan. Mîna Annayê wekî têne dihatine cem te. Dihat Xudan, dihat xana te û dua dikir Annayê dilê xwe li ber te vedikir. Geleka digotin çika Anna serxweş e. Lê na ew ê kula dilê xwe dirête ber te Xudan te re digot. Xudanê min ê şîrin isa jî bira îro gelek xwişkê me mîna Annayê bira bêne cem te, bêne cem Xudan, bêne cem qûlê Xwedê, bêne cem bendê Xwedê û dilê xwe li ber te vekin Xudanê min ê şîrin. Çimkî tu dengê her kesî dibêy Bavê ezmana, şikir be navê te isa jî Xwedayê min ê şîrin bona cihala, bona kur û qîza Xudan wek îro dinya geleka dikişîne bengî li ser xwe dike Xudan. Tu remê li wan bike Rebbî can şikir be navê te Rebbî can şikir şikir navê te tu hêjayî Isa jî bona dewleta Ermenîstanê dewleta Azerbaycanê jî ça xem danîne xwişk birayê me Xwedanê min ê şîrê tu xayike wan her dewleta eskerê wan dewleta Xwedan edlayê têke nava wan de Xwedan çimkî nava herd we dewlete de jî hene zarê te gazî navê te dikin şikir navê te ber te ta dibin Xwedayê min ê şîrin Çimkî dilê padşa û weliya jî destê te de ye xayê min ê şîrin şikir navê te Jesus mala te ava be mala te ava be razîbûn û şikirî ya te ye Xwedan bona vê duayê bona vê mecalê bona civata îro Xwedan wekî te xayî kir cimeta xwe te mecalek jî da wekî îro cimet tevî te be heleqetiya cimetê tevî te be mala te ava be şikir be navê te Bav û Kur Rehê Pîroz Alêlûya Amîn Bavê me yê ezmana. Navê te pîroz be. Padişatiya te bê emrê te be, çawa ezmana ser li ser erdê. Nanê me yê hero roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewat û rûmet yê te ne, heta hetê. Amîn. Her roj em têne ber te Ji rûna te dil dişewite Her roj em têne ber te Ji nûra te dil dişewite Em gunehên xwe tînin ber te Em gunehên xwe tînin ber te Me bibexşîne ya Îsa Mesîh Me bibexşîne ya Îsa Mesîh Em dizanin tu me nadî şermê Xwîna te jiyan daye me Em dizanin tu me nadî şermê Xwîna te jiyan daye me Em bêçare nînin tu bi rehmî Em bêçare nînin tu bi rehmî Me paqij bike ya Îsa Mesîh Me paqij bike ya Îsa Mesîh. Tu şivanî em berxên te Em diçêrin li zozanên te Tu şivanî em berxên te Em diçêrin li zozanên te Hemd û sena ji navê te re Hemd û sena ji navê te re Xelaskarê me ya. İsa Mesih. Xelaskarê me ya İsa Mesih. Em dizanin tu me nadî şermê. Xwîna te jiyan daye me. Em dizanin tu me nadî şermê. Xwîna te jiyan daye me. Em bêçare nînin tu bi rehmî. Em bêçare nînin tu bi rehmî. Me paqij bike ya İsa Mesih. Me paqij bike ya İsa Mesih.